Evar baş, weşanekî nû, bernamekî nû, em cadinê pêşberî hevin. Silav rezî germ destpêkê da ez bi dil û can pêşkêşê gelê me yê ku li Kwêderê anha jiyan dikin, Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Anha an jî demê pêş te ku me temaşe bikin, ez bi dil û can pêşkêşê we dikim. Wekî ku me got her hefte bi mêvanên nû em ê pêşberî we bibin. Gor dilê we, gor dilê mêvanên me, em ê bername çêkin bidin weşandinê. Qasê ku ji delfetê me çêbiye. Car care heye em sürprîzê piçûk jî wiha di bernamê weşanê zindî da bi rastî tên pêşiya me sürprîzê piçûk jî çê dikin. Dîsa jî ji bona gelê me em sozê xwe nadin paş, em ê dîsa jî bernamê xwe bidin weşandinê. Ez zêde dirêj nekim, ez ê mêvanê xwe hildim, kekê Mehmed Alî Tûfan serçavê min rahatî. Mêvanê xwe hildim, em dest bername xwe bikin, kekê min ê şerocan. Serçavê min serserê min rahatî, ez bêm gelek spas dikim ji bona ku te me neşkan, tu bûyî mêvanê bernama Dengbêj TV'yek. Merhaba, Silav Rêz, keke Şakir ji te re, ji gudarvanên te re, ji xebatê te re, silavên germ, bi tevahî ji gelê, di vê deqê de hetanî çend deqan em bi hev re bin me gudar dikin silavê germ bi tevahî ji hevala re. Silav û hürmet. Berê, kekê Şerîf Kopçak serçavê min rahatî, Remezan Şahin serçavê min. Remezan eva 20 deqaya benda me ye mamoste ji peyam dişîne, divê ez wal benda we me, Remezan jî timî me dişopîne, ez gelek spas dikim Remezan Şahin. Wekî ku me got mêvanê me daxuyanî jî dabû, bi rastî me reklam jî parvekir bû, ciwanekî din jî mêvanê me bû îşevahanê lê biborînin gelî temaşevanan. Mêvanê me nîska bernamê ji min re peyam şand, got tevlîbûna min ê bernamê delfetê min tunene, ez hinekî ez bawerim hinekî nexweş e, tendurîstîya wî da pirsgirêk çêbiye, ji ber wî lêborîna xwe xwast, me ji bo tendurîstî daha mühim e mamoste. Ew nehat lê mêvanê me yê dinê wê werin, niha ku ew hatin gihîştine me li ser stûdyoyê, em ê wana hildin ser stûdyoyê, bu ana re jî hinekî dem derbas bikin, lê anha şer ketiye ser milê xorta. Mamoste şer ketiye ser milê te. Bele. Çiş dest me hatiye inşallah li gor derfeta û kêmasiyê me çêbibin jî ez bi gumanım gudarvanên te kesê ezîzin û em lêborîna xwe ji niha înî me dest pê nekiriye kêmasiyê me çêbin jî em dixwazin. Çiş dest me hatiye em ê demekî qederê saetekî an jî saet û kirî vê çiqas derfetê me çêbiye em ê jî bi gelê xwe rabin. Gelek spas dikim sahabî. Dixwazî kekê Şerocan êvar baş kekê Tuncer Xocadar em wiha bikin, bi stranekî de em dest bi weşanê bikin, em ê hinekî ez dixwazim hinekî suala jî te bikim, em hinekî wiha waxaftin, hinekî wiha pêken, hinek wiha stran, em ê bi hevdûra demekî xweş derbas bikin. Rojî ye malûm e meha Remezanê cardinê pîroz bin barek be li gelê xwedî ol gelê bawermend û hemû insan em bêjin, yani ku me erib ku insan lewra Rabbil Müslümînî ne xalqa alem gotiye ez Rabbil Alemînim. Ji ber wî jî em jî qulekî gunehkarin, em bêjin pîroz bin barek be ji însan re, ji lê bi rastî jî kesên bawermend. Bele. Bele em ê jî bêjin bi rastî meha rojiyê, meha Remezanê, meha xêr û bêran û kesekî oldar li hemû kesê deveran pîroz bin barek bi xêr be ji dil û can, ji dil û can. Her bêjî gelek spas. Em stanekî bigirin kekê Şerocan. Em ê tunekî ji germ re bêjin hêdî bera qirika me germ bibe. Erînî demê Li gor demê hêdî biçin. saet xweş. Kerem Ez ê di destpêkê de strana delalê bibêjim ji gel re li gor derfeta.
Canı. دلال حيرو دين بينو تزرو والقامش لدلولي تبين نظرو خملون بجعبة الزون تجل خوتي خلقي دينوار كان بلنا علي دلال حيرو دين بينو تزرو لدلولي دين سري مديش دلال ولا خوام جلد بيني دلال حيرو أديني شنتك ماني شنتا توسي لو برانو غندي خدو لو برانو كسي بدري خنزري حطري روجا مرني ساعتي بالساعات دنجت دليت هفتن تصابت هر هبي زگرek spaskim ki hevali me gerek slavê xweşan ne keki kerem keki ilhan keki her wiha engin alnaqşi hunermendekî ciwan e bi rastî delfetê me ku em bi hev re bernameyê çêkin têxin mêvanê bernameyê çê nebû lê hêvîdarim ku em rojek kevne têkiliyê em rojekî bixin mêvanê bernamê îro bi rastî roja jinê ketkar bûn roja jinê cihanê jinên ketkar bû me destpêkê da ji bîr kir kekê bavê Mehmûd xiste bîra me ez gerek spas dikim ji bona bavê Mehmûd jî em jî ketkarên jinê me yê ketkar roja jinên ketkar pîroz dikin pîroz be li jinê me yê ketkar kekê Sebahattin serçavê min serserê min spas ji bona te ji bona peyama te xweşik kekê dengbêj Mehmet Ali Tufan ege ku tu guncav vî miştera ew avît lînk avît tu dikarî beşdar bî Reşat Tunç li vir e Reşat derfeta wî hebe birawere wallahi ez gelekî baş bûm gelekî kêfa me bi Reşat re tê şakirê bira Reşat
wek dengbêjekî ciwan Reşat bi rastî Hêzayê. gelekî jî em bibêjin di nava vî salekî du salan da Reşet di hêla dengbêjiyê de gelekî barê xwe dewlemend kir. Gelek stran, gelek Ez însanekî ezîz e, dengekî xweş e. rastî ciwanên me Feranê Reşat, Fatîh û çend heb ciwanên me wisa ji hene wiha bi tevger û bi rêz. Dema ku ez wana dibînim ez gelekî kêfxweş dibim lewra tedî her tişt li merfa dibore diçe lê sekna merfa tim li pêş çavê însan e yani însan bi sekna xwe va tê naskirinê. Reşat jî kesekî xwedî sekne ez Reşat jî gelekî hez dikim ew hevalê me ye birayê me ye xerîdî ne. Tedî şakirê bira em dikarin ewha bibêjin em bibêjin her dem apê Hacı Hüseyin derbas bû apê Zahir hînî em bibêjî hînî li hayatê ye li ber çavê dengbêjê me yê navdar û dengbêjê me yê em bibêjin serhedî an jî dengbêjê me yê ciwan di hemû deveran da kîjan deverê dünyayê dibin bira bibin gelek şagirt henin bi rastî gelek şagirtê dengxweş henin gelekî şagirtê xwe di hêla dengbêjiyê de perwerde kirinê jî henin yanî dixuye ku dengbêjî li pê ye yanî stran çand û hunera Kurdî li pê ye wê bi berdewam jî bike gelek şagirtê baş henin gelek şagirtekî xwe perwerde kirinin hene gelek dengxweş henin ji wan dengxweşa jî yek kekê Reşat e kekê me Fatî ye em bibêjin gelek heval henin em navê wan hêdî kîjan hatine aqlê me em bibêjin gelek hevalê me dengxweş henin. Rast e Reşat jî hêja ye min Reşat ra lînk avît ege ku delfetî hebe wê were dibe belkî ku delfet jî tinebe were jê min kêfxweş bin weşana me îşev hinekî wiha yani em ê dijî fermîtiyê derkevin dijî fermîtiyê hinekî weşanekî wiha bi xwezayî Bi malbatî em ê çêk belbel em malbat din xwe malbatî kekê Fatî hegel van deran be ew jî dikare were Fatî hê min nedîtiye lê ku hat ez dikarim ji we re jî daxwaz bişînim. Belê kekê Şerocan bi rastî tedî li ser medya civakî salan e em bêjin kesên rêzdarên wekî te strana dibêjin weşana çê dikin li pêş çav gelin yani pêşberî gel sekînîne lê mesela em bêjin belkî gelek kes nizanibe ku pencerekî te yê din jî heye mesela em bêjin tu gerekî bernameyên televizyona da jî te cîgirtiye tu çûyî bernameyê televizyona da jî stranên te bi xwe te ku çê kiriye amade kiriye ku hene tu dikarî ji me re behsa wî kî hinekî wiha em bêjin hinekî axaftin seyda serşat seyda serserî şakirê bira di ev strana anha min xwend ya delalê di sala 1909 nehan da di berhema yekem da hatû bixwendin em wê çaxê gelek ciwan bûn me wê çaxê ev stran xwendibû wê çaxê jî em ciwan bûn me ev stranana ji dengbêjê xwe yê navdar bidar kiribûn û paşê di berhema yekem da heşt heb stranê dengbêjî hebûn di nava wan da du heb stran me bi xwe çêkiribûn paşê em bibêjin berhema duyem da sêyem da gelek stranê gotûna awaz me bi xwe çêkirin û stranê dengbêjê me gotin me anîn ziman hetanî roya îroyê em bibêjin weşanê zindî da jî di weşanê televizyonan da jî derfeta mina ez derkevim Avrupayê ew derfeta zêde çê nebû lê wek wan hunermendê me Avrupayî çi dest me hatiye em bibêjin di nava vî devdorê 30 salî da me got me anî ziman kêm zêde hetanê roya îroyê em bibêjin gelek me stran jî bi xwe çêkirin gotinê wî awazê wî gelek bûyer qewmîne û bûyerê qewmînin çêbûnin hatinin gotin hetanê roya îroyê hatinin çi dest me hatiye em ê ji îro şûn da jî
wek hunermendekî gelê Kurd, wek stranbêjekî, wek şagirtekî bi fikr û ramanê xwe, bi sekinê xwe û em dengbêjê xwe li pêş çavê xwe digirin û dengbêjê me tenê ne dengbêjê serhedê, bibêjin gelek dengbêjê me dinan jî hebûne li hemû deveran da em gudar dikin, em li stranê wan gudar dikin, li meqamê wan gudar dikin, li devokê wan gudar dikin û wek hunermendekî tiştekî jê derdixînin, em dibêjin diweşînin çê dikin ji bo gel, ji bo cîwanan çi ji dest me hatiye em dikarin çêkin înşallah. Saata te xweş. Uçaxê kekî şêr hocam ez stranekî ku ji te bixwazim dixwazî dikarî anha jî bêjî dikarî paşînê bêjî ji ber ku gelekî tesîra wî stranê li min çêbû ez dixwazim beriya ku tu stran bêjî tu bûyera stranê bêjî piştra stran bînî ziman ez ê daha kêfxweş bim ji bona ku temaşevanê me jî bizanin stran li ser çi bûyerê hatiye gotin. Strana cengo. Belê, belê gelek spas Şakirê bira. Strana cengo Şakirê bira ew jî xortekî me serhedî ji tatosa me ji gundê Altunan, nêzî gundê me ji malbata xezûranên min bibêjin xortekî ciwan bû dema payîzê li ber terşê xwe bû li ber pezê xwe bû baran dibarî şilî û baran hebûyî brûsk vedidê brûsk lê dixînê li wî xortê dixînê di wê demê da li ber pezê xwe jiyana xwe ji dest dide ya gelekî bandora wî çêbû gelekî em bibêjin ji bavê xwe yek tek kesekî bû gelekî jî heskirî bû em bibêjin malbatê ji min re got em gelek li ser xebitîn yani bûyera wî em bibêjin cengo xortekî genç bû bi wî awayî jiyana xwe ji dest da dêw bavê wî gelekî wek dêw bavê her kesî dilê wan şewitîn ja me jî anî ziman ez ê wê stranê ji te re bêjim bi rastî jî bûyera strana cengo wek dêw bavekî çawa em bibêjin tiştekî diqewime di serê zarokê wan da ew jî gudar dikin em ê wê stranê bêjin. Keremke gelek spasîm kekî nîhat serçavê. Lele dayca tunano bahu çıkasore la vela dayca tunano bahu çıkasore payze bate baro ود بوره بروز و دویل بینا جنگو خوده چاده سالی خستی انه جنگو برین داره برین داره brindore soze jengo brindore brina jengo kure perkhadore adoro beteke qirinu gazi yuhawore Hare wala. Leyla dayla vaze biçay altına hopadi ketem elbi dani elbi bervari wala payze bate bara wada bari beruz ve dayla beyna dengo khorte çade sali khisti ben akriye pari be pari brindore soze jengo brindore brina jengo kure perkhadore lawle robte ka qirinu gazi yuhawore lere daye jengo khote ki
çarde sali ولا بخيمتي تجوي جاري فلك بلكي ما تميرات تجنگو حزم قرطو أبرشو بجواري بريداره سوسه جنگوی بريداره برينا جنگو اکونه پرخداری لو نرابطك قرن وغازي يهوري وای فلکه تلبت شکر تچما پرو باز که مشکه راست ما بخرار کرد ولا جنگو این جوامو ده جنگو اجواری اجبر چابه مواندا کرد وای ساعت خوش دنگ و دلی تست براستی سترانه کی لسر جوانه کی که از باورم جیانا خوش دستا نوسا جنگو اره اما دوی دمه دا جیانا خوش دستا ای مالا دوی دمه دوی روی دا جیانا خوش دستا işte dedim bahsa hünermendiyet kim bahsa dengbiciyet kim hüner dengbici evet yani eğer kesse ki bu bekarbe liser buyera liser tişte kavmi stran karbe çeke ne embejin stran embejin gotne ki jiv şame gotne ki halebi bine be hava giride yani o sana yani temeli baş tarhe em joan kesarad bejin hünermend dengbici spas navaraka strani kote navaraka strani peşigo yani kavmiya buyere çava çibiye kote go pişta kote stran ani zaman edi zedel merfa tesir kemeri dizane stranj boyu çi hatiye gotin aslında biraz peşniyarı yapmış dengbejin meyi juan rabın hatta kuj desti vante avan strani ko dibejin liser kijan buyere yani çi kavmiye bi çi avi çibiye ko naveroka strani bizanibin ko bikar bin naveroka strani ji par ve bikin edi ve serkefti bin peki şerefettir Mesela beraber rastı teri stranaki were gotin em bebejin yekek nü çevive yan ji dengbejeki navdar stran were godar kirin hawceye ku naveroka ve stranê baş bizanibe mesela stran çi dibêje destpêka stranê xilasbûna stranê çi tîne ziman bûyera navda çi qewmiye keçû xortan ji hev hezkiriye kuştinekî çêbiye bûyerekî nebaş qewmiye gelo çawa qewmiye evana baş bizanibin ew dengbêj ew stranakî sira got anî ziman jî bi wî eqlî wî stranê bibêje yani gelekî godar dike jî dizane ew stran ew dengbêj çi dibêje ev nebe zaten tam di stranê de çênabe saat hoş yani ji bo navî jê rastî her stranekî yani li ser bûyerekî hatiye çêkirinî yani li ser qewmandinekî hatiye çêkirinî ji bo navî yani tu stran tinek ku nava wî vala ye yani ser dila ye yan li ser tedî rastî stranê kuştinê zêde li terefê stranê kuştinê nînim mamoste dengbêj Amerê Entağê Hacı Amer li vê derê ew ji me temaşe dike ez destê hecî maş dikim Seyda Cüneyt Laloğlu ku êdî herkes ya dizane bi xebat Mamoste Cüneyt Slavenger belê wataya dengbêjî ew e ku bi civata bide fehmkirin ew bûyer çi ye zor spas Seyda sedî sed û sane ji bo navê jî em ê rojekî xwedezke Hacı Amer bixne mêvan em ê Alî Amedê Alî welat paytexta Kurdistanê de herin inşallah belê Şerocan keko klîbê te klîp çêkir em bijin an jî wek kasetê te çêbûn yan jî wek CD yani karên te xebatê te vî awê çêbûn Berê spas Şakirê bira niha em bibêjin devdorê heftê hep stran
YouTube'da ser navê Şerocan henin. Ji wan stranan em dikarin bibêjin devdorê 15-20 stranan hemen gotunun awaz me xwe çêkirinin. Di nava van stranan da hewceyê ez bînim ziman mamoste nivîskar Cüneyt Demir ew jî ji malbata me saydibe hem gundekin hem jî ji malbatê ye. Ew jî însanekî di hêla hunerê da gelek dewlemend e. Belli Portekî hene. Belê. Pirtûkê wî jî henin. Gelek alîkariya wî ji me re çêbiye. O em bibe sê heb berhem me çêkirin Şakirê bira. Berhema yekem di 1909 da ev strana delalê min got çi heb stranê dengbêjî hebûn, stranê govend û dîlanê hebûn. Berhema duyem da dîsan du heb stranê dengbêjî min bi xwe çêkiribûn. Yek serhediyo ez ê wî jî bînim ziman li gor derfeta. O serhediyo hebû, ew çi heb xezal hebû, o stranê dîsa govendan hebûn di berhema duyem da. Berhem da sêyem jî di sala 2016 da me çêkir, sê heb berhem çêbûn. O di nava va sê berheman da jî sê heb klîp me çêkirin. Yek li ser navê Can hat çêkirin, gelek stranekî xweş bû. Yek li stranekî potporî me çêkiribû, li ser navê Zeynep Dolabê me çêkiribû. Paşê strana kenê me xwendibû, gelekî hat ecebandin, gelekî xweş hatibû xwendin. Ew jî di dema televizyona Batmanê hebû, Denge TV. Denge TV hebû, ew xebatkarê Denge TV kekê Fesih Pekdoğan xebatkarekî gelekî hêja bû. Eger li vir guda dike nihal heyatê silavê germ ez jî malbata wî re dişinim. Strana kenê klîp wî bi xwe çêkir, da weşandin. O wekî din jî gelek klîbê meydinan jî hevalan jî çêkirin, hatin weşandin. Sê heb klîbê me çêbûn. O nîskî heftê hev jî stran henin. Stranê dengbêjî, stranê govendan. Anha xebatek tê ku tu li ser xebtî an jî xebatek pêşerojî ku wê çêbe hene an yanî di projektê wiha heye yan na? Bi rastî Şakirê bira yani di wê hêlê da ez gelekî hinekî xwe şû vêgirt yani hinekî ji gudarvanê heskiriyê xwe re ez bibêjim ji bo min kêmasî çêbû ji ber ku çend sale em bibêjin ji 2016 şûn da xebat çê nebû lê gelek stran gelek berhev çêbûnin, gelek stran berhev bûnin o gelek komer wî lê ji bo pêşerojan xebatekî me baş em bibêjin înşallah wê çêbe hewcetî heye çêbibe li gor demê li gor em bibêjin ev bûyerê qewmînin em bibêjin helal pêşa me çi çê dibe çi çê nabe ji ber wê hewcetî heye hewcetiya gel jî heye hewcetiya cîwanan jî heye mirov tiştê baş çêkê em bibêjin cîwan gudar kin rastî gelek heskiriyê henin gelek daxwaz çê dibin her dem dibêjin her dem jî dixwazin dibênê tu gelekî wextê te xebatê aha em bibêjin em ser medya civakî belkî car caran hinek xebat mebat dikin lê bi awakî profesyonelî hewcetî heye em ê xebatê baş çêkin înşallah. Saeta te xweş kekê Şerojan ez gelo ricakî ji te bikim telefona xwe helde bêdengiyê ez bawerim car car peyam tê wisa deng belat velime divî demê da kekê Hozan Mahir serçavê min ratî Mustafa Xsu birayê min ê delat serçavê min serserê min kekê Ayhan Durma serçavê min serserê min ratî Mehmet Bağan kurapê min e serçavê min serserê min silav rêz bona malbatê Ubeydullah Yaşar serserê min kekê Nihat Tunç serçavê min her wiha Yıldırım Kolca serçavê min kekê Bekir Taşkın Kerem serçavê min cardinê muntefixêratin serçavê min ratî hevalekî gotiye bila ji me re kilama min nexwend peyam tam kenê gotiye nivîsa wê de kêmasî be strana kenê xastiye hevalê Aydin silavê germ kekê Aydin ra silavê germ kesê li me gudar dikin kesê peyam dişinin silavê germ bi tevahî
Muştu baba serçava sersera. Serçavin. Serserim. Muhabken niska çil dakikaya veşan Wallah veşan tabi çağ derbast ve merim nizane. Beli. Meha Ramazan eji merim naxaze ku zede temaşavalan eji aciz bike. Beli. Beli. Yani tabi malume rojitiye, virçi bune, ter bune, paşiv, nif paşiv, nizam çık, fitar vakt zu derbastı be. Ez bavarım iro haşt Ramazan. Rast benim kanızana çava derbastı be. Evveli. Zbona oji وقت وصا هركي او نسكا تشل دقيقه هم بني هيفن وشانا زندي د دومه وچاغه ام ستران ki işte bxazın kekeşer hocam piştra yani min bibore li ser weşana zindî ez wiha fermî sekinim eva prensîbeke yani dema ku mer de kete pêşe gel yerga mer bi tevger û bi prensîp derkeve pêşe gel ji bo navî yani tu min bibore yani em hevalê hevin tu kekê minî اشترى جريز دقرب از باورم جاركي يكما بوها بفرمي امتهل وشاني يانا İsal eri gelek vakte raste ama İsal duruma yekemez beştari xebat tebum birasti şakire bira yani elçabejim havcetiya gel bir keseki vakte em bibejin kure dengbejeki navdar xebatê gelek pîroz û gelek hunermend ciwan jî tu çi ji destê te tê tu dikî tu xebatê serkeftî jî dikî tu di hêla hunerê de gelekî yani diyar e tu gelekî hevalekî serkeftî ji bo pêşerojan jî ji bo pêşerojan di xebatê tê tu ha dikî ji bo ciwanên nifşên nû bi rastî gelek tiştê baş in ez tê pîroz dikim bana diletem Depeta xwe didî tu demû wexta xwe vedqetînî ev xebatana em bibêjin te dî meha Remezanê te îş û karê xwe berdaye tu te dil daye vî îşî yani ev tiştana gere li ber çav warin girtin îro ezim sibê dengbêjek hunermendekî dine û ji ber wî ev kara jî ji destê her hevalê jî nayê ez bi dil û can te pîroz dikim Felix spas dikim sabî dilê minî ez strana apê zahir stranekî apê zahir dibêjim ez destî maş dikim apê zahir ez strana Osman bibêjim belkî kêmasî çêv be belkî ez hêkî li gor xwe bibêjim kêmasî min çêv be jî wele apê zahir bira min biborîne ez destî maş dikim hoca dikim tu sertacî dilê minî çavê minî Eylor, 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 Erlur Osmano, Osman ezece var da lori dike Abdelorine La waze der guşal ben pesino Ahmet mecine Osman ezece sebra dili Osman ezer hoca sedorman Osman edeli khane bine la waze fenani dine gene azizi oru adine Osman'a gerezden avandık mezheri cari Gel kişi من باور لاکی تو خیر از هر جا براکی فنبینی Eylor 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 Osman Ebnuri
Osman eziyet hakidik ده برابر كيد كون لكم ده من آخر كان دير شنو تشيك جامي عثمان زيب من آخر رازمه ولا نبزه بس مامي آه نور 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 عثمان Osman Çordan'ı gâgede lavki ederi ederi ولا نهار يجي ليل علي يجي ederi Osman mı diyeceğim orada denge ki peyde bu ولا مقابل كي هاتي دلالي كي دلالي لمدي بو بشكا انا مدي جيبنا فداد كتي اتاخ ما سنبري مدلالي ولا مقابل كي الظاهر كل هادي السرحو جاني مني Osman من الظالم ودرد دلال قاسي زوري برشتري آخي نوري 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 Osman يبني جان ساعت خوش ساعت خوش لولو قرو يدلو قوتوي جبردتي لو البورو ازي البورو شنو كيولا تخرب قربتي ناس خيدي لولو قرو يلا لوكو او كسي دورو دلي مرتدو فسودي دكي belki خودت آن کردکه نگو جاو آگوور بره آور بره آور بره آور بره آور بره آور بره سرعدی لولو قرو يدلو كوتوي جبردتي لو المؤمنو
Lolo goro gele logo tawe jibirti elo ezmine جبور كنات يا ولادي خريبة قربتي إلو إظهار بنا لا توي بروجي لبرشاوي بدي أبشوي الخمرو إلو تدبينا ازيت الزم ولا داخل باندو از بمرب هرب بوي دردي بوي قلي قال لو قال لي لو خلي بينا over بري over بري over بري over بري over بري over بري لو سرحدي لولو كرو جدا لو كوتوي جبرتشي لو ازي شوب توي ببسيو بندزي ببمخجي لو البيت البوض در کفل سر چای سیپانه و خلاته براغا کویله جواب چای مزنام بخینه ام بکبه ام براده خوشانه به over bere over bere over bere over bere over bere o serhadi o Can, est dengete dilete save te her hebi te her hebi keke de la gote keke Hamit aşkın ses çave min ses serimin keke kulisi ses çave min dati facar keke min ses çave mirati ses seri mirati evvel Resul Doğan negot khirati Mehmet Aslan ses çave min ses serimin keke Halit Bingöl اوج اسلامی پشاندی خیرات نویجید که من به خیراتی سرچوارهاتی که خالد والا سترانه خاصیه نظام از باورم شده گهدار کریه جبروی و سترانه خاصیه که تو جبن هره سترانه یحیی یحیی او دوستی ما کوچو سر دلوانی خو نوسا یجی تاتوسا میبو حضر رحمن اندام کوملی بو اندام کومل تاتوسی بو به سال وقت خود سال مدابو بله او مقام ما يجي قلتلو جیوی بهشت بهم بیجن آمین از این مقامی بیرم عقلی خواه درفته بازی مثلا برای بیراته da be kete birate hem buna bir anna heja Yahya hem diyari malbat ecbikin hem buna bir annavi vi meha müşerref hem bejin ji behşta bakibe Xudayê dirovan Xudayê Yezdan oy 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 La belo bergie delle doico lo temkevene sere froket divani belo bergie doico temkevene oy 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 oy
hakim ruhi civamu Yahya Haskari Abu Bramu Yahya Bavi Lese Hamza Rokamu Waylo Merebeni Brino Yahya Kurbu Abba Waylo Mene Ele Bedermambu Vay feleki otelme çıkır Teçmaya perbaski meşken açtı emalo Elo emekrak Yahya kime delger çümreni Teçma Yahya cüber çavi Elo emevendak وي تهرهبي استنتسابه هزار رحمن قرا يحيى به سبب تعامل جاد بونا مالبطا يحيى دخازن و تهوای حسکریه یحیی جوانه کی کارساز بو دناف گله خدا جی گله کی گرهاتی بو گلک جهات بو حسکرنی ام دبن جادنی جی همو حسکریه ما بهشت به ام تفجی دوی ریچ دانه ام تفجی مال مرنه ام دبن رحمه خود لی به اپی توپا سرچاوی مراتی اپی امین سرسری مراتی اپی امین راز دستی ماشت هر تن به مرایه متنی نایله ام تن به هبونایی دهیسن از گرک سپاس کم جبونا اپی امین بخیراتی سرچاوی مراتیه براستی دیدی ببوره معرف کو دمکو حسکریه که خورا دادکوه همبری هم وشانک چید که معرف نزانه وقت چا در باست به هفته بری خواهتی تاوی رشاد میوانی مبو گرکی جی برنامه که گرکی دولمت و هیجا چی بو از گرک سپاس کم جبونا دلگرمی هر دیا رشاد جارش فاتی نت سکنی tabi او جبر حسکرنی نه جبر تشتکی جبر حسکرنی بو işe vahaneci yani میوانک me وکی کو مگو هنرمندک me براستی نخوش کرد yani تندرستی da پرسکریک چی بو بریا برنامه چند ساعت بریا برنامه من آگاهدار کرد جبروی از جوار لیبورین خازم جبر کو من رکلامی و جیپار وکر بو براستی جرجره که ماسی و هچی دبن tabi emji mahcup dibin yani ez bixwe mahcup dibim edbim dema ku meriv karekî kir geleka meriv karê xwe da gelekî bi bawerî û bi rêz meriv wî karê bike yani tu kes zora kesî tu nene lê tabi tenduristî tiştekî cudayekê ku nexweşî tiştekî cudaye tiştekî ji destê me nîne ji bona wî jî em lêborîn dixwazin ji gel براستی شاکره برای از تشتک ها بینم زمان سوزداین تشتکی گلکی جدای از سر ناوی خود بیجن من سوزه کی دا ام ببیجن دوان خباتان دا کیجان خبات ببن قفرناکه من سوزه کی دا او çiqas büyeri nebaş çe bibij ez gerel xudluy soza xwe derkev ji ber ku ya nezl servi hevaleki so nexweş belki çêbî belki xwe de şifayê bidî lê sozdayîn tiştekî gelekî mühim e divan xebatan da yani tabi tenduristi tu derfeta xwe çê dikî tu kar û xebatikî ev tiştana tiştekî mühim ji ber ku sozê mecan da ev tiştana merû gerel ser biskine gelekî mühim e ji bona wî jî yani tenduristî ku dikeve ortê me nikare yani bona her wiha kekê min rêhevalê min Zülküf Tesfokmaz gelekî tenduristiya wî birastî xeter e eva qederê 10-15 roja gelekî nexweşîkî giran lê nexweşiya wî hebû ji xwe
Cardini teze kiriyelle tendürüstiya da em de ben xude şifayı bide kekimini zülküf test bokmaz. Ew jî Tala şifayı biliye ez ê piş weşanê lê bigerim. nexweşiya wî jî koa dibêjin çi dibêjin koa nexweşiya koayê Xwedê şifayı biliye. gelek jî pêşketiye em dibin hemû nexweşa Xwedayê Teala şifayı bide tendürüstiya wan û hevalê min ê zülküf test bokmaz. Belê ez cardinê silavê we serçavê min serserê min gelek spas dikim ji bona peyamê we car caran wiha peyamê we berçav dikim datinim li ser ekran û biza min ez peyam we dibînim û dixwînim yani. Lê ku dema mêvan jî hebe zêde ez nikarim yani bu ara alaqedar bibim lêborîn dixwazim ev bername jî ji bona kêfxweşiya dilê we ye û viya jî wisa bizanibin. Belê yani kekoş bi axaftin bi stran saetekî me derbas bû. Yani me nizanim bi çawê jî derbas bû. Yani saetekî me qediya kekê şerocan. Hêvîdarim ku Rast e, na dem em bibêjin tedî ez li ser navê xwe bibêjim bi hevalekî wek te dilgem ra dema hunerê baş derbas dibe. Hunermend kîjan heval li ba te bin keleka te bijî em bibêjin bi axaftinê xwe bi sekina xwe bi pirsîn û naverokê pirsînê xwe û diyar e her tişt ji ber wî dem xweş derbas dibe. Ez bigumanim dem li gor dilê gel bû jî û kemasî dibe bixwaze nexwaze çê bibe jî gel me biborînin bira ez bigumanim weşanekî baş derbas bû. Hevalê me Kazım Atlê bi rastî xwediyê arşîvekî gelekî dewlemend e Kazım Atlê ez bawerim yekê ku navê wî dengbêj be ku kasetekî wî jî çêk be bandek wî jî tîjî kiribe ew jî li cem Kazım ev dikare bibîne. Yani Kazım bi salayê di nava vî arşîvê de xebat kiriye xebatekî bêhempa lê her wisa jî em bêjin hinekê dinê bûna wê ji bona berjewendiyê xwe van xebata bidina pêşçev lê Kazım evî arşîva xwe jî ji bona berjewendiyê tov nekiriye. Yani gelekî em bêjin jêra ji bona wî arşîvê pere jî jêra teklîf kirine û ya qet qebûl nekiriye ji bona vî xebatê jî ez Kazım ra spas dikim bi rastî ew jî gelekî ketkar her ez lêborîn dixwazim mamostayê min bibore edbêm Kazım tu bixêr hatî ser çavê min re hatî hevalê me Recayê Aslan xwîşka wî çû ser dilovaniya xwe ez bawerim qederê 4-5 roj e em dibên cardinê hem tu ser çavê min re hatî hem jî ciyê xwîşka te bihişta baxî be Xudayê Teala ef û mexfiret bike ser bi teemül ji bona malbatê her wiha kekê min rêhevalê min hevalê min birayê min ê Delal Fatî û wir anha beşdarê bername me bû silavê xwe şandiye ji bona te ji bona min silavê te ser çavê min ser serê min serçavan tenekî derên kepî serçavan hatî xêret kerem kakateyê tiştev gota kekî şerocan belê ji bo hevalê Kazım tedî Şakirê bira dema berhema yekem da melûn kapanê di çavdaş müzikê da berhem ava kir ev berhev kirin çê bû hevalê Kazım li wir bû me hevnas kir di wir da o ji wê şûn da jî min hevalê Kazım gelek şopan carekî bû mêvan jî li ba min li Sultanbêdiyê bû mêvan jî însanekî gelekî dilpaqij gelekî dilgerm însanekî gelekî ez çawa bêjim bi Xwedê tedî te jî anî ziman malperê wî gelek dewlemend e ji bo çand û hunerê gelek tişî teklifê kirin wisa te jî got tu tiştekî qebûl nekir ew tu tişta nekir carekî ez şehadê demê min jê re got min ew demakî me wer li ser Facebook weşan meşan çê dikirin min teklif jê re bir min got kekî Kazım xebatên hat çê dibin got kekê şerocan got taca serê minê ez gelek tê hez dikim bi rastî jî wîsanê ez jî gelek jê hez dikim lê got ez wî îşê bi wî awayê nakim gelek bêjê me navdar ku gelek arşîvê an li ba min henin ji ber wî ez ji dil û can kekî Kazım silav dikim. Yani dengbêj Zahro bile mesela hinek stranê ku gotiye car cara li Kazım digere dibe Kazım ev stran cem te heye tune yani Kazım
او خاص هجايه براستی براستی وتانه به هزاران قاسەتێ دەنگبێژان وەکێکم گۆ یانێ قەت دەنگبێژێ و ئەم بەلکی ناوی وان بیلە نزانبن بجەم کازم هەیە یان Diçû li welatê geriya Şakirê bira li welatan diçû di geriya bantê veşartê didîtin komart kirin danî. بله ev yani nerinime ereni jiş buna keki kazım me ani zaman çok geldi zane kazım çıkı xebat etken arşiva kazımcı carcara li ser medyacı vaki parvetke ez gerek spastım bayram ulgi serçavimi serserimim bxirati hevalime Halit Gotiye çek li bername ve gerekî ki hoş bûm em deng û dilê wesa gerek spas dikim Bartoy Slav şandiyez mera belê xekekî Xalit hevalê me rêzdar kekê Yaqub Qara dengbêj Yaqub Qara Yaqubê bira silavên gel. belê ji nêz va rûbirû min kekê Yaqub mehevdû nas kiriye gelekî kesekî hêja ye gerek spas dikim silavê te ser çavê min ser serê min gerek spas dikim Fatih Can mi got serçavê miratî ser serê miratî tu direng ketî Fatih em te ceza kir Em ê wî ceza kir. em Fatih ceza kir belê kekî Şerocan inşallah ezîzim demî pêşta te got xebatê me wê çê bin xebatên nû ev xebatê ku tu difikirî em bêjin wek singlekî yani wek stranekî ye yan em bêjin wek çend stran berhev çêtkî bûyî qaydetî parvekî yani dengbêjiye an jî folklorî yan jî tevlî hebe yani fikrê te de çi heye Bi rastî Şakir İbrahim gelekî dem derbas bû em bêjin gelek spas birayê Reşat hêjayî Reşat ji me nahewe Na îro tevî şerê di ara Reşat û Fatî ta şerê hunerê ye. Bi rastî li ser weşanê di weşanan da şerekî wisa bi hev re dikin gelekî kêfa min wî şerê wan e tê. ew şerê biratî ye em bêjin şerê Şerê hunerê ye. erê di weşanê de ez neketim navbera wan yani me wana azad kir me got çavat xazin ez nakevim navbera wan Belê ji bo berhemê Şakirê bira yani singel nehewceye gelekî dem derbas bûye em bibin ji 2016 şunda xebat çê nebûnin lê gelek stran komer bûnin gelek stran henin bi rastî ez geleka gelekî bi balkêşî li ser vê berhemê biskinim û naveroka berhemê gelekî em bibêjin di rêzê da çi hebin di awakî çawa da em çê bikin bi dengbêjî bi silovî em bibêjin bûyer gelek ew çêbûnin ez bi gumanim em ê berhemekî baş çêkin înşallah li gor dilê ger. Kekê şêro belkî dibe te dê ez şaş difikirim ku tu min rast bikî ez tenê fikrê xweş te re dibêjim yani di roja îro da ku êdî kar xebat temam li ser medya civakî bi em bêjin bi rojane tên parvekirinê êdî wekî berê em bêjin band an single an CD van tiştê wiha êdî qediyan yani di nav gel de neman em bêjin wiha stranên yek stran yan jî stranekî hem bi stranê hem jî klîba wî stranê tê çêkirin tê parvekirin yani êdî lewra ku dünya hate guhartin yani li ser dijîtalê em bêjin yek stran êdî tê parvekirin ne wisa yani mode bûyî qaydînî ne Belê em bibêjin stranbêjê niha diçin di stûdyoda strana xwe dixwînin klîb û stran û singil bi hev re çêdikin bi hev re çêdikin û ew çawa bêjim bi rastî yani çê dibin wenda dibin yani demekî di gündemê de dimînin paşê wenda dibin ez tev li wê nabim Şakirê bira yani dîsa jî dibêjim fikra xwe ez dibêjim hunermendekî bixwaze ji bo çand û hunerê ji bo zimanê Kurdî bo stranê Kurdî xebatê baş bike em bibêjin berhemekî ava kir en kêmî wî gere heşt neh stran di nava da hebin stranê a bijare baş yani ez bêjim gelo di roja îro da yani bûyî awê hinekî zehmetiya wî çê nebe yani ji bona
Ve serçave müterserimi Necdet spas hürmet kımştara. Gelek spas. Beli. Yani heneki zahmetiyavi çenebe. Yani bixaze nexaze havceti heye zahmeti tişte bê zahmetî jî nabin. Gere illa zahmet were dîn û ji ber ku xebatekî çêbû hinekî em bibêjin hat gudarkirin mirov tiştekî baş di navê de bibînî gere. Yani gor fikramın tabi evnen nikaşe ez tenê fikra xwe dibêjim. Di dema îro da ku dijital medya civakî avxas pêş daye. Yani dünyayê dî ku li ser medya civakî sekiniye. Hem mesela berhemekî ku meriv heft heşt kulan bêje çêkirina wî jî ji bona wî kesê gelekî zehmetê newra tedî tev êdî bi aborî tê çêkirin. Yani Berê rast e. gelekî emegekî mezin gorî meriv bide. Anha ewan em bêjin hunermendên gelek mezin jî em bêjin yeksetran dibêjin. Êdî zêdetir li ser YouTubeê pavetkin, ciwan tev li ser YouTubeê. Yani kes em bêjin wisa wekî berê li banta da CD'ya da nizam çika da çê nake. Rast e di rêya aborî de ew tişta gotinê tu dibêjî rast e ew gelek zahmet e. Gelek zahmet e. Yani gelek zahmet e ji ber ku xebat çêbû xebatekî hewceyê bi gelek bi awekî profesyonelî were çêkirin. Yani bêkê masî were çêkirin. Bêkê masî nebe xebatekî meydan çêkir tiştekî jê nayê girtin. Gere Peki, em bibêjin naveroka stranê, bingehiya stranê, em bibêjin ew xebatekî tê da çê dibin ewana bêkê masî hewcetî heye çê bibin lê ev jî çawa te got gelek zehmet e. Gelek zehmet e nayê çêkirinê ki ji ber wî jî di vê medya civakî da lewman em bibêjin gelek hunermendê me yê navdarê dewlemend yani di hêla hunerê de dewlemend di vî xisûsê de hinekî ew tev digerin. Çawa bêjim yani em bi kurtasî çawa tiştekî çêkin derbas kir. Ez peyama stava dixwînim tu guh nede der peyama. Başa nasekine. Tu dilê min î. Hevalê Resul Doğan gotiye zikekê Şerocan cara yekeme dibînim nas dikim. Bi rastî Şerocan nîskî 30 sale huner dike. Yani nav huner de nîskî qasê ku ez zanim 6-7 sale jî li ser medya civakî em bêjin em bi hevdûran e weşanê zindî jî şêdkin car caram dixin mêvan. Keke Şerocan bu kaydı karxebatî wî hene. Keke Şerocan em stranekî jî işte guhdar bikin. İro şerketiye ser millete. Baş e divê serçavê min Serçavê Tenê jî bibêjin ji gel da were delol le delole zod bu mod gol ser mole le tunem bo لو زاد تشومو ذكوني وانا قدلي خمخو هولي ليدلولي الظالم تجدد كل كيراد بيجي لي وذنو هولي Vay can, vay can. Ama gidiyor cemo cemele beşeri la medi
gelek bana gelek berdar ele dor geli لو برانو قیستانی خوشه مرو دورانه که مال با بیرا یه بگر لیلی بزبی بکانی خوشه مرو دورانه که بگره بقول که بقول بندله بکوفی خورتانی خوشه مرو دورانه که بگره بتونج گله تمزی دلولو کرو جلالو کو تو چنکی مالو بلاره تو جالگا رزیل تو به دستی مبره بینه بره لولو سریوی وره وردلول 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 لقديو أري ولا ساعات خوش خيل عليه ولك شرك المدار جراد لقوا مش مدوكي جراد ولك نيوران قلك بري بدن ومامي اسمي كي خزبه صاري صور بوزيدوني ولك ولتو جاري مالا سيدو اجباري داد قراندين ولك أزنمين أمس بيرو جحمدي زوار رزقان صوري صور بوزيرو لو زي شافي خد قرينا مدشتو مشيري لسنة ميداني ميركي نموره ويوجح فرو أخي لالي ولك شرك المدار جراد لقوا مش مدوكي لزوزانو لوني رابط ما شكل شري ميران وعجطان وامير خاصون ولك كون يارم ولك بري بدنا ما ميوس ميكي خزبه صاري صور بوزيدوني لوزيدك مراب ملمك تشقم جبريني برين داري مولابو خروي جدوني حمكم انا ولا جبوستي وامرانو ولك أزنمين أمج بيرو جحمدي زوار رجع صوري صور بوزيرو
لوزه چاوه خود گرینه به دشتام شیری لسر میدان میره کنمانه هویج حفر وای وای جان وای جان وای جان وای جان ساعتا تخوش دنگو direte sade keki Şahin aldırma serçavi mirati serseri mirati keki Kazım Akti gelek spast kim jibona peyamate dilger gelek spast kim sahibi teherhebi kesin ku Slavi hoş mera şandın Slavi ve serçavi me serseri me un tefkiratın keki Mehmet Aslan serçavi me serseri me Raşat Tunç Gotiyaz da Kazım huneki bikenin yani jibona dilxweşiya ve ez wan pe em dizanın Raşat can tujî ji xwe hêjayî em dizanin jibona dilxweşiya me Tujmerawan peyama dişînî peyamê te em kêfxweş dibin te her hebî peyamê we tev em kêfxweş dibin bi rastî ez gelek spas dikim ji bona we ji bona rêzgirtina we rêzdariya we ez gelek spas dikim ji ber ku kekê şerocan bi rastî jî li ser platformên medya gelek medyayê civakî hene yani em bêjin wekî Instagram wekî TikTok wekî YouTube wekî Facebook lê kesên ku li ser Facebookê kesên ku anha li ser Facebookê sekîn ne kesên xwedî sekinin kesên xwedî rêzin yani kesên sevik kesên erzan tune ne te dî li ser wan medyayê civakî wan medyayê dinê hinek kes ji xwe re em bêjin cîkî wek azadiyekî gelekî berfireh dibînin yani ji wan wetirê dikarin li her kesê heqaretê bikin an pirsa bêjin an em bêjin nebaşiya bikin li ser medya Facebookê de yani li Facebookê de tiştek wiha tu nabînî yani rahat bi hêsanî tiştek wiha çênabe Beni rast teşekkür bira xebatê Facebookê başî ve jî xebatê Facebookê xebatê bingehiyê wan jî em bibêjin daşçî vê da dimînin xebatê başin kesekî Facebookê aniha divê demê de dixebitînin hemû kesekî ki Facebookê dixebitînin giştik bi sekinin bi rabûn û rûşkandinin ev tiştekî gelekî mühim e ev tiştekî gelekî mühim e gotinê rastîn ew ez xwazim diya jî bêjim o zanyar xortê hêja xortê wanê zanyar serhedî bi rastî xortek me temenî gelek ciwane bi terz û meqamê dengbêj Ebdilkerîmê me Hacı Abdülkerim'e belê belê gelekî xortekî hem seknewî hem rêzgirtina wî hem jî axaftinekî gelekî axaftinekî maqûl û bi kurdewarî daxife ez çavê te maşî dikim şagirtekî gelekî hêje gelek spas dikim kekê Xelît gelek spas dikim sağ bin rêzdarim gelek spas dikim min ê tiştek bigota bi rastî me bîr vakir biborin weşanê zindî de tiştê wiha tê dibin kekê şerocan ha min ew ê min vê tiştê bigota gelek heva ji me re dibêjin yani çima hûn bi weşanên we yani bi zindîbûna Facebookê hûn venakin ji ber çi yani platformê dixebitînin ez xwazim ya bêjim weşana platformê de her kes nikare mesela herkes nikare mesela em bêjin daxwaziya hatina weşanê te bike anca herkes nikare daxa yani tu linka te tuşkira bişîne ancak ew dikare tev li weşanê bibe ji ber ku em dixwazin hinekî wiha bi tevger weşan çêkin mesela em heftekî berê da 10 roj berê da em mêvanê xwe kevş dikin em mêvanê xwe re têkilî me çê dibin em daxwaziya bernamê ji wan dikin em dibêjin em dixwazin te bixin mêvan yani heftekî beriya beriyê de em yani van tiştê xwe qewlê xwe bi hev re datinin yani bu awayekî hinekî wiha bi profesyonelî hinekî qasê îmkan û delfetên me ji bona wî em bi platformê dixebitînin karî ser platformê jî em dikarin wiha bi hêsan bernama çêkin mesela wiha silavên temaşevanan binin ser ekran ku em wana jî mesela serdest bikin ji bona wî em li ser platformê çê dikin belê şakirê bira te dî niha xebatê hewcêtî bi xebatên profesyonelî hene ev xebatê ana divê platformê de çêdibin jî yani awekî profesyoneliyê ji ber wî em bibêjin di Facebookê de
ev sistem ne danine weşane ki yani kalite weşane çenabe yani kalite de verda çedbe jberku ev weşane de verda çedbe her hünermen çertegu yani hani ki ebebijin avaki profesyoneli havcetiye tujui xebat nadiki yani serkeftin ji bod man xebatete birastî jî xebatê pîroz birastî yani zêde tunin em bibêjin ev xebatana ana zêde tunin tu xebatekî pîroz dikî balkêşiya xebata te jî heye înşallah em kar û xebat û emekî te ji li hêçê û li boşê naçin. Sağ ol, kurbanı diliteme. Le Facebook'e agay ki ne başlaya mı? Ev bername ku me çetkir li ser platforma Facebook'e sekini jimera peyam şandiye gotiye peyamê we hatta ne demek şunda we were qedexekirin we rakirin yani li ser platforma Facebook'e van bername heldin ez bawerim ez ê wan bername ku me çekir ji bona arşîva min winda nebe ji bona pêşerojî ez ê wana teva darxim jêrê hewcetiya min ewek heye ev çi dibêjin hard diskekî mezin beyî hard disk Gelek xebatê te hene burada. Belê ez ê wana heldim li ser wî hard diskê ji ber ku Facebook sîl kir em êdî nikarin çûn ji bînin yani ew xebat tev diçin winda dibin ji bona wî eva jî tiştekî nebaşî bû yani ji boî me tiştekî nerim bû yani kekê fişero Belê rast e. Kurbana dilê te me kekê şerocan îşevanê hêvîdarin me te zêde aciz nekir Na estağfurullah ez gelekî kêfxweşim bi rastî çi ji destê me hat na tedî hunermendê stranê zindî dibêjin yek du du sê çar pênc paşê henekî germ dibe daha jî ew dibe lê weşan gelekî li gor dilê min baş derbas bû ez ji dil û can te pîroz dikim şakirê bira bi rastî xebatekî baş dikî tu hêjayî ez zêdetir bi rastî du kesan du mêvana hildidim du mêvanên ku em qewlê xwe bi hewra datinin ji ber ku yani hem dewlemendiya bername hem jî dedî ku du heb mêvan bin bername êdî baş diherike yani meriv jî naweste hunermend jî naweste ana tu hemberî misekinî bi dengê tazî tu strana ji min re dibêjî yani eva jî tişekî zehmet e li îşevanê wekî ku min got pirsgirêk çêbû ji ber wî mêvanê me yê dinê endüstriya da pirsgirêk çêbû îşe şerkete ser milête heqê xwe helal ke Taca serê min ez rica dikim ji te re dubare dibêjim serkeftin ji bo te ji bo pêşerojê ji bo xebatê te em wiha bikin ege ku tu stranekî ji bo me amade bikî em stranekî ji te bigirin kekê şero piştre em ê xatirê xwe ji gelê xwe bixwazin bira destûran bidin serê min ser çavê bana çavê te me sağ ol em ê stranekî bêjin pêra biqedîne ne yani gor min saetlik metrede belê ji bo Lolo baro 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 Lolo baro la weze bekelore wale kepoe je kolodle mnutero yo shane shine bayde khalke celal yom berkhe khogertne berore khaberdore ولا بارو مشترى ميغو تبستي منغلي يو نرميني لا توي بدستي منغلي نرميني لا توي مبوبي نو حشار مالي يو كردستاني
Leyro seroce mene debdeste megirdi ezevondem derguşa berpesira mnavdola khode moyem oldu ez nizanım derguşa mnavdole o çededene vare baro Lolo baro le vede bedesto revore di che to je colodre minutera de share shine Leyro seroce mene tefreste megirdi ezevade derkuşa berpesira emravdala khode moldo ولا بروا بيسري ما تجبون بين خوش محوري يو متنيني ولا بارو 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 وای جان ساعت خوش تنگ دلی تسابن هستی تسابن صحت نبی بله که من زوکیف باهش کم بحث کرد که من زوکیف تازه بیشتری برنامه رو امجاد دین بین تو بخیرات سرچان سرسریم راحتی و خودش فای بدته انشالله demek ki nezle sadece tu bilgici sen tendüste payı kâma payı beri em disa berdura kar xavatı hüner etkin inşallah. Ki ve bera bخيرatiye gelek derbasi ve xwedê şifayê bidete rastiyê jî nû ji şakirê bira pê hesiyan ez ê piş weşanê li te bigerim xwedê şifayê bidete gelek derbasî piştî weşanê ez ê link jê re bişînim em ê li ser platformê biaxivin Kekişer hocam em wiha bikin kêmasî ki min hember te çî bûbe jî tu me efû bike ji bona îşevahanê ku tu derketî li ser Gotara Dengbîş TV yek te ji me ra wan stranê xwe yê xweş bûyî dengê xwe yê xweş pêşkêşî temaşevanê me kir te me dilxweş kir dilşad kir bextewar kir ez spasiyê xwe yê bi dil û jan pêşkêşê te dikim ez gelek spas hatna te gelek kêfxweş bûm ez ê gotinê te yê dawiyê bigirim û ez ê jî xatir bixazim Belê gelek spas şakirê bira mala te ava te ez kirim mêvanê xwe demekî me bi gudarvanên te re bi hezkiriyê te re dem derbas kir û silavên germ bi tevahî kesekî li me gudar dikin bi tevahî ji hevala re ez gelek rêzdarim ji bo te silavê germ ji alê zahir re dişînim kesê li me gudar kirin bi tevahî hevalan re kêmasî me çêbûn lêborîn dixwazin em dibêjin ber her tiştê xweş li gor dilê we bin ez gelek spas dikim ez îro bûm mêvanê te û Dengbêj TV yek Qurbana dilê te me bi hatna te dilgermiya te ez kêfxweş bûm tu ji min neqete kerema xwe re tu bimira bisekine ez xwazim piştê bernamê prensîbek min jî wiha heye piştê bernamê kesên ku dixin mêvan bi taybetî ez spasiyê xwe pêşkêşî wan dikim ji bona wî tu ji min neqete bilê temaşevanên hêja gelî dildarên me yê ezîz û delal heta nivê saetê we dilgermiya xwe da nîşan we sebir kir bi me ra wext derbas kir ez gelek spas dikim weşanên zindî de dibe kêmasî merfa çêbûbe dibe ku gotinî merfa da xeletî şaşîtî jî ku çêbin eger ku tiştek wiha çêbûbe gor dilê we nebûbe car cara peyvê me xweşî we neçûbe jî me efû bikin em dizanin ku dilê gerê me yê dildar gelekî fireye kêmasî me ku çêbûbin jî me bi efû bikin cadin dibêm roja we bi xêr pîroz û binbarek be hetanê demek dinê bi bernamekî nû weşanekî zindî bi mêvanên nû ez dixwazim ku xwedê nesîb bike emrê me bigêje wî demê em diser xizmeta gerê xwe de di rêya çand û hunerê di rêya çand û hunera bav û kalan da ji we re xizmet bikin hetanê wê demê hetanê wê saetê bimînin di nav xêr û xweşî de dema xweş şeva xweş wextê xweş ji bo we be xatirê we bimînin xêr û xweşî de şev